Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her şî Allahê Rabbê Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî yên ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pêncê meha Cotmehê ji sala 2019 a roja Înê piştî nimêja Eşayê li gundê Xelîla li camiyê em ê vê dersa ha di derheqê helal û heramiyê de em ê înşallah bixwînin bi hevalê Ebdulselam re. Di derheqê di Îslamê de helalkirin û heramkirin heqê kê ye? Helbet heqê Rabbê Alemê û Allah e. Helalkirina tiştekî û heramkirina tiştekî di destê Xuda de ye. Ji Allah pê ve kes nikaribe wela filan tiştê henê helal e yanî serbest e. Kes nikaribe wela filan tiştê henê heram e yanî yasax û qedexe ye. Û gelo hikmeta herambûna tiştekî çi ye? Yanî wadê ku Xwedê Teala tiştekî heram dike îlla divê ku zerareke wê hebe loma heram kiriye yan na ema ji xwe Xwedê Teala keyfa wî wilo xwestiye ji bo îmtîhanekirinê Xwedê Teala wilo xwestiye helal kare bê helal helal kare bê heram heram. Ayetek di sûretê Nîsa ayeta 160 heye. Wexta ku em vê ayetê baş lê bifikirin, em ê netîceke wiha jê derxin ku helalkirin û heramkirina tiştekî ne başbûn û nebaşbûnê be. Rabbê Alemê dibê çi Bismillahirrahmanirrahim behsa van Yehûdiya dike. Febî zulmin minellezîne hadû Febî zulmin minellezîne hadû Bi sebeb wê zulma ku ji teref wanê Yehûdî ve hatiye kirin, yanî vanê Yehûdî bi sebeb wê zulma ku dikirin, wê neheqî û kufra ku dikirin, wê eks û înada ku bi pêxemberê xwe re kirin, aha bi sebeb wê zulmê ku biya Xuda nedikirin. Xwedê Teala jî dibêje harramna aleyhim teyyibatin. Me li wan heram kir gelek tiştê paqijê ku uhillet lehum ku berê ji wan re helal bû. Teyyibat. Mesela xebîsat hene û teyyibat hene. Xebîsat tiştê qirêj e, tiştê çepel e, tiştê pîs. Teyyibat tiştê paqij û pak, temîz. Haydî Xwe Teala dibê gelek teyyibat, tiştê pak û paqij û temîzê ku berê ji wan re helal bûn, me ji wan re serbest kiribû, lê belê bi sebeb wê zulma wan a me heram kir. Yanî ew ji wan re serbest bû, teyyibat bû, paqij bû, pak bû, temîz bû, me ji wan re helal kiribû, me ji wan re serbest kiribû, lê bi sebeb wê zulma wan a me li wan heram kir. Ha ji vê de em çi fêm dikin? Divê ku em çi em çi fêm bikin? Dibe ku cana Xwedê Teala tiştê paqij jî li me heram bike. Yanî her tişta heram ne ku îlla a pîs e loma Xwedê heram kiriye. Ya Xwedê wilo xwest. Wilo qerar da. Berê xwest helal kir, pişt re xwest îdî heram kir. Qîma Xwedê çilo hate esila we. Haydî sebeb xwe Xwedê Teala qerara wî wilo xwest, bi sebeb ku van Yehûdiya jî zulm kiribû, fahîş dikirin, emrê marûf nedikirin, nehya ji munkeratî nedikirin. Bêyî di werhasil van Yehûdiya mesela wa dûvdirêj e, em nakevine wê meseleyê de. Hingî van Yehûdiya zehf zulm û neheqî kirin, Xwe Teala dibê gelek wan helalê tey tiştê paqijê pakê ku me li we helal kir û me li we heram kir. Û bi sebeb û bi sebeb vê jî we bi saddihim an sebîlillahî kesîran ji bo ku zehf men'a însana ji riya Xwedê dikirin. Yanî berê însana ji riya Xwedê dizîvirandin ji bo wilo me Gelek tiştê teyîbat me li wan heram kir. Erê. Naxwe heqê bawermendekî nîne ku bê ma çima filan tişt helal e yan çima filan tişt heram e. Heqê wî heye an nîne? Heqê wî nîne. Lewra Xwediyê alemê, Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu di milkê xwe de serbest e. Çi helal bike, çi heram bike esil ew e. Kes nikare bê ma te çima filan tişt kir. Çima te wiha kiriya. Lewra ayetek heye dibê la yus'elu amma yef'elu. La yus'elu amma yef'elu lê wehum yus'elune. Sual ji Xwedê nayê kirin ji ber tiştê ku kirî. Lê belê însan wê sual ji wa werê kirin. Kes nikare sualê ji Xweda bike bê ma te çima filan tişt heram kiriya, te çima helal kiriya, çima limêj ferz a, rojî ferz a, çima zina yasak a, heram e, çima îçkî ne serbest e, faîz ne serbest e, çima heram a, çima cezayê dest jê diziyê dest jê kirina, çima cezayê kuştinê qisas a, çima ê ku zinayê bike dibê were kuştin, hege nezewicî bê seddar lê were lêxistin, çima? Ew çima tu nikarî ji Xwedê siwalê bikî? Xwedê wilo xwestiye wilo bê. Ha bi şeklekî Misliman dikarê bipirsê. Bi vî hawayî. Mesela Xwedê Teala goştê baraz heram kiriye. Zina heram kiriye. Faîz heram kiriye. Eraq vexwarina eraqê heram kiriye. Rûtbûn û tazîbûn heram kiriye. Karê ji xwe re bipir temam bê wela ev emrê Xwedê, ev heramiya Xwedê ser sira ser çava. Semî'na we ata'na me bihîst û me teslîm bûn. Lê belê em dixwazin ku hikmeta wê jî em fêm bikin. Lewra navekî Allah El-Hekîm ew ê ku her tiştê wî bi hikmet a. Bê çawa kaînatê de her tiştê ku çêkiriye bi hikmet çêkiriye. Eynî wilo qanûnê wî jî helal û heramiyê wî jî ille hikmetek tê de heye. Ez dixwazim vê hikmetê ji xwe re fêm bikim. Ha ji xwe ez hikmeta wê nizanibim jî ji xwe min teslîm im, min qebûl e, ez qebûl im. Lê ez dixwazim hikmeta wê jî fêm bikim ji bo ku qelbê min mutmeîn bibe. Ew zirara wê nîne. Weke bavê me Hezretî Îbrahîm got ya Rabbî keyfe tuhyîl mewta, ya Rabbî dixwazim tu şanî min bikî ka tu çilo miriya sax dikî. Xwe Teala got ya Îbrahîm awelem tu'min, qey te bawer nakî, qey baweriya te nîne ku ez miriya sax dikim. Qala bela welakin liyetmeînne qelbî, got belê baweriya min heye. Got tu miliya sax dikê lê ez dixwazim golo tu ji pêr çavê min ve çêkê ku qelbê min deqena bêtir mutmeîn bibe. Îdî rabû xwe Teala jê re got, gotê çê çar teyrika bigirê wa bigurênê goştê wa tevlî hevdû bikê û her çiyakî goştê wa dêne ser û pey re bakî de. Baka wana ez ê ji pêr çavê te ve bidime nîşandan ku ez çilo wa sax dikim. Ev ji ber wî hawayî em karin bipirsin. Lê belê bi hawayê Eks û înadê weke ku bê nayê qîma min. Xwedê Teala çima faîz heram kiriye? Yanî heq nîne ku heram bê. Ha ku bi wê manayê bipirsê çênabe. Weke niha yek warê mala ma em mêzin ku vaye bê xeber hatiye hewşa me hatiye hindiroyê ma helbet wê jê pirsê te xêr e kuro çi jê te li veda heye? Nîvekî şevê tirabî ku va yekê li koxa te de ye. Di nav dewar û pezê te de ye. Li hewşa te ye. Helbet wê jê pirsê, cîranê te jî bê kî jî bê, te xêr e kuro, çi îşê te li va de heye? Meza em dipirsin, manaya wê çi ye? Yanî heqê te nîne ku tu werê vê derê. Divê tu nehatmane vê derê. Tu çi dikir vê derê? Yanî derkeve ji hewşa min. Mirov dipirsê. Lê mayî de ez herime mala wî ez jê bipirsim tu çima li vê dirê? Tu çima li mala xwe li vê dirê rûniştiye li vê dirê nerûniştiye? Çima tu vê îşê dikê tu vê îşî nakê? Heqê min nîne ez wilo jê bipirsim. Lê wextê ku werê mala min, bê zina min, li hewşê bê li vir û dera dê be ez ê bi kuro îşê te li wada çi ye? Tu çi dikî? Tu li çi digerê? Min got pirsê. Weke niha Weke ku polîs, zilamê dewletê însanekî mehkûmekî xwe digirin û pê dikevine suala jê dikin. Wî sorguleme dikin, wî dikişêne sorgiyê, sorgiya jê dikin. Heger ku em jî em ji qanûnê Xwedê sorgiya bikin, ma çima ev tişt heram e? Yanî bila ne heram e, ne heq e ku helal bê. Ku bi wê manayê em bipirsin. Kêr nayê. Çima li mêj ferz e? Çima rojî ferz e? Yanî heqa ku ne ferz bê. Çima Xwedê Teala heta çar pîreka zewaca bi çar pîreka re çima helal kiriye? Yanî heqa ku ne helal bê. Heqa ku ne serbest bê. Ya Xwedê helal kiriye, tu bêna wala heqa ne helal. Di mîrasê de heqê keçika yeka ê kurika didoya ma çima wilo ye? Nayê qîma min yanî heqa ku keçik û kurik weke hevdu bin. Paya wa di mîrasê de, behra wa di mîrasê de. Mezin e ku bi wî şiklî sorgiya Xwedê bike, sorgiya qanûnê Xwedê bike çênabe. Qîma Xwedê wilo nayê. Ha ya Rabbî te emir kiriya, te gotiya behra kurik dudoyê a keçike yek a. Semî'na wa ata'na ya Rabbî ev qanûna te me bihîsto em jê re teslîm bûn. Lê ez dixwazim hikmeta wê jî fêm bikim, ez ji xwe re pey bikevim, ji xwe re bielm tişt nabe. Ew zerar nake. Lê ew bi hawayê ku bê çima halê yanî nayê qîma min? Ew îdî hingî ev ya heram e guneh e. Kêr nayê. Qîma Xwedê Teala werê wê helal kê, qîma Xwedê werê wê heram kê. Mulk mulkê wî ya. Û digel ku mesela Rabbê alemê di suretê Toba ayeta 29 de wiha kerem dike. Dibê qatîlû şer bikin. Gelî Mislimana herbê bikin. Cîhadê bikin. Şer bikin wa kafirê ellezîne ku la yuminûne billahî we la bil yewmil axirî. Wan kafirê ku îmana wa bi Xuda û roja qiyametê nîne ha bi wa re şer bikin. Wa kafirê ku îmana wa bi Allah û bi roja qiyametê nîne û çî dî nakin? We la yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu û tişta ku Xuda û Resûlê wî heram kiriye qebûl nakin. Tişta ku Xwedê heram kiriye dibe ku em jî wî heram bikin. Tişta ku Resûlê wî heram kiriye dibe ku em jî wî heram bikin. Dibê na wala nayê qîma min. Ev tişt heq e ku ne heram be, heq e ku helal be. Yê ku wilo heramiya Xwedê qebûl neke, heramiya tiştên ku Xwedê gotiye heram e, dibe ku ew jî bê heram e. Ku bê na wala ma çima heram e? Heq e ku serbest be. Qîma min nayê, ha bi wayê wilo re xwe teala dibê şer bikin. Mana, yekî werê mala te jî di mala te de quralê te, qaîde û quralê mala te guh lê neke tê wî ji mala xwe neke der. Belê, dewletek jî qanûn û yasayê ku ew jî însanekî weke min e dewlet ew dewletê dinyayê ew jî însan ne weke min in hinek qanûn û nîzam û yasaya derdixin wextê ku ez jî rabim ber wa qanûnê wa ez qebûl nekim îtîrazê bikim bê ma çima ev yasaq e çima serbest e wê ew dewlet bi min re şer neke. Wê ew dewlet min teror îlan neke, wê ew dewlet min nekuje. Belê, çima ez di mala xwe de vî heqî ji xwe re dibînim wextê ku yek di mala min de serî ber min hildê, ez heqê derxistinê ji xwe re dibînim. Çima ew dewlet heq ji xwe re dibînê ku ê got qanûna wî qebûl neke bi wî re şer dike û yê ku li ber wê dewletê rabê dewlet bi wî re şer dike. Çima dewlet vî heqî ji xwe re dibînin? Çima xwe yê malê vî heqî ji xwe re dibînê lê çima ev heq ji Xwedê re nebe? Ji xwe heq heqê Allah e. Rabbê alemê dibê şer bikin bi wayê ku îmana, îman û baweriyê bi Allah û roja qiyametê nayênin û tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kiriye ew wî tişt wê heramiyê qebûl nekin ku ware şer bikin. Û we la yedînûne dînel heqî û xwe bi dînê heq ve girê nadin. Wanê ku dînê heq îslamê qebûl nakin bi wanan re jî şer bikin. Ew kîn in? Ew ê ku heramiya Xwedê û Pêxember qebûl nakin û xwe bi dînê heq nagirin ew kî ne? Minellezîne ûtul kîtabe ji wayê xwedî kitêb. Yanî van fileh û yehûdiyê ku heramiya Xwedê û Pêxember qebûl nakin îhtîrazê lê dikin bê ma çima tişt heram a, çima tişt helal a? Wilo qanûnê Xwedê qebûl nakin û xwe bi dînê heq nagirin ha bi wana re şer bikin. Weke niha jî gelek xortê me Jina misilmana van xortê me derketina û êdî bilxusûs vanê mektebxwendî ku çine mekteba û êdî dibine ateîst, êdî tên îhtîrazê misilmana dikin. Yaw misliman in, zarvê mislimanan a, diçin êdî ku unîversîtê dixwînin, diçin mekteba dixwînin û êdî digihine wa ateîst û komunîst û laîqliq û demokrasiya ku êdî wa fikrê batilê pûçê beşerî ku dibînin, êdî tên îhtîrazê li dînê xwe îslamê dikin, dibê ma çima filan tişt heram a? Çima filan tişt helal a? Çima heta zewaca bi çar pîreka re çima helal a? Çima pêxemberê îslamê bi 12 pîreka re zewiciya? Çima behra keçika di mîrasê de yek e a kurika do ya? Çima di mesela tîcaretê de şahdibûna du pîreka bemberê a zilamekî ya? Û çima halê û çima halê û çima wiha îtîrazên îslamê dikin? Ê ku helalê Xwedê helal qebûl neke û heramê Xwedê heram qebûl neke, Xwedê Teala gotiye bi wî re şer bikin. Dibe ku heramê Xwedê em jî heram qebûl bikin û helalê Xwedê em jî helal qebûl bikin. Naxwe bi wan re şer bikin, heta yu'tul cizyete an yedin, heta ku werin cizya xwe bi destê xwe bidin, wa hum saxîrûn, ew jî wilo rezîl û riswa bibin. Yanî van filah û yehûdiyê ku di nav misilmana de ne. Wextê ku li ber. Qanûnê Îslamê ranebin û cizya xwe bidin, cizya xwe bidin misilmanan em bi wan re şer nakin. Lê wextê ku li ber dewletê rabin û cizya xwe nedin em ê bi wan re herbê bikin. Ha. Wesfeke nîşana Pêxemberê aleyhissalatu vesselam Wesfeke Pêxemberê aleyhissalatu vesselam Dibê ew pêxemberê ku î nexwendevan û nizanî û binivîsênî û nizanî bixwînî. Sûretê A'raf ayet 157. Ellezîne yettebi'ûne r-resûle n-nebiyye l-ummî. Ku dibine tabi'ê wî pêxember, wî resûlê ku pêxember e û nexwendevan e. Ew pêxemberê ku wesfê wî hemûkî ellezî yecîdûnehu mektûben indehum fi't-tewratî wel-încîl. Wesf û nîşana wî pêxemberê min di Tewrata xwe de dibînin û di Încîla xwe de dibînin. Yanî Xwedê Teala wesfê Muhammed di Tewrata fila di Tewrat û Încîlê de ji wan re gotibû. Ew wesfê wî çi ye? Ye'muruhum bil-ma'rûfî we yenhahum anil-munkerî. Resûl emrê wan bi qenciyê dike û men'a wan ji xirabiyê dike. Û we yuhillu lehum et-teyyibatî we yuharrimu aleyhim el-xebais. Tiştê teyîbat ji wan re helal dike û tiştê xebaîs li wan heram dike. Mesela berê Xwedê Teala li van Yehûdiya çi kiribû weke di sûretê Nîsa ayeta 160 de Xwedê Teala gotibû li van Yehûdiya teyîbatê ku helal bûn min we heram kirin. Haydî pişt re Pêxember aleyhîsselatu weselam wextê ku hat êdî Xwedê Teala Di şerîeta xwe ya nû de, di Quranê de, li ser zimanê pêxemberê xwe, êdî ew teyîbatê ku berê ji wan re heram bûn, êdî ana ji wan re helal dike û tiştê xebîs, tiştê çepelî, genî li wan heram dike. Mesela berê Xwedê wilo xist me di nava du caran. Ewil di dewra Îsraîliya de teyîbat helal bûn, Xwedê çi kir? Heram kir. Bû dewra pêxember ew tişta ku heram kirî carekê dî helal kir. Mesela ewil helal bû, serbest bû, Xwedê heram kir, careke dî êdî di şerîeta xwe ya nû de ji pêxemberê xwe yê nû re heram kir. Carekê helal kir, carekê heram kir û dîsa helal kir. Esil ew e. Qîma wî çilo bixwaze ew e. Weke niha em di mala xwe de. Ev oda çar odekê me hebûn, mezelkê me hebûn. Me ev ode me kiribû ya mêhvana, ev jî me kiribû a zaroka, ev jî me kiribû ya qehfeqola, ev jî me kiribû ya cihê xwarinê. Peyra salek du sal tê ve çûn. Xwediyê malê me xwest ya me got wela ev der ji mêhvana re ne miseîd aha bila ev bî. Saleke dî me derî vir de qulband. Me ew der pencere bû me xira kir me kire derî. Ev der derî bû me xira kir me kire mezelkeke dî. Ya ma ne esile min em di mala xwe de çilo bikin em ê kin. Kes karê eleqa xwe ji mala me bêne. Na, ê Xwedê Teala jî milk milkê Xweda ye. Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden. Xwedê Teala kesî di milkê xwe de nake şirk. Esil ew e. Îro xwest wê helal ke, siba xwest wê heram ke, dîsa xwest wê helal bike. Ha niha di vê Quranê de şerîeta dawiyê û kitaba dawiyê, pêxemberê dawiyê de di vê Quranê de hinek tişt heram kirine, hinek tişt helal kirine. Piştî vê re hew şerîet tên. Kîtabeke nû, pêxemberekî nû nema tê. Lê şayet, yanî heger ku ha were, divê ku êdî di wê şerîeta nû de gelek tiştê ku di vir de heram in belkî ji me re helal bike û gelek tiştê ku helal in belkî heram bike. Esil ew e. Û we yezau anhum îsrehum û wê ew pêxemberê nû wê wî bargiraniyê ku berê stûwa de hebûn yê wê wa bargiraniya ser wa rake. Wel axlal elletî kanet aleyhim û wan toq û zincîrê yanî wa bargiraniyê ku berê wa vebûn wê wa ser wa rake. Mesela Xwedê Teala li ser va Benû Îsraîliya gelek bargiranî danîbû. Ew çi bû? Yek jê tewbekirina we gere bi kuştinê bana. Mesela yekî guneh kir, tewba wî heta qebûl bibana divê ku hatibana kuştin. Ê ê di şerîeta pêxember de tewbe ne ne bi kuştinê ye. Yanî însanekî guneh kir ku bi qelbê xwe bê ez poşiman im xwezî min nekiribana Xwedê Teala efû dike. Mesela yeke dî wextê ku necaset li devereka laşê wa cilê wa bibane mesela tiştekî necis bi vê cila wa vebû bi şiştinê tahar nedibû bê ku ew der jê kiribane. Ê di şerîeta Pêxember de aleyhîsselatu weselam xwe Teala ku bi şiştinê jî tahir dibe. Ji ummetê berê re malê xenîmê ne helal bû xwe Teala helal nekiribû. Malê xenîmê heram bû, heram kiribû ê di şerîeta Pêxember de helal kirî dî. Îbadetkirinê wa, îbadetê wa ku ne di mizgeftê de bana qebûl nedibû. Ê di şerîeta Pêxember de aleyhîsselatu wesselam ku erda hemû dever mizgeft e. Hûn li ku derê nimêja xwe bikin, îbadetê xwe bikin çêdibê. Zekat ji siya yek bû, di şerîeta Pêxember de bû ji deha yek. Yanî ha bi wî hawayî gelek bargiraniyê ku ji van ummetê berê re hebûn, Xwedê Teala li ser vana rakir. Erê. Ha naxwe, Fellezîne amenû bîhî, ewan kesê ku îman û baweriyê bi vî pêxemberî bênin, we ezzerûhû û qedr û qîmet bidinê de, we neserûhû û alîkariya wî bikin, Wettebe'un nûre lezî unzîle me'ehu û bidine pey wê nûra ku jê re hatiye, ew nûrha ku pê re hatiye ku çê ku Qur'an e, ku li pey wê rehnî wê roniyê herin, haulâike humul muflîhûn, aha ê di kar û qezencê de, ê di xilasî û serfiraziyê de, aha ev in ne kesî dî ye. Belê. Yekî pirsek kiriye Seyda gotiye gelo Seyda ma kafir kî ne? Kafir kî ne? Baş e pirsa wî zaf xweş e. Kafir kelîmeyeke bi erebî ye. Mana wê çi ye? Înkarkirina tiştekî, veşartina tiştekî, redkirin û neqebûlkirina tiştekî. Mesela ev ya telefon e, ez bêna wala ev ne telefon e. Ev selhiya avê ye. Ev kevçî ye. Na wala ev ne telefon e. Eva min red kir, min înkar kir. Êdî em ne behsa înkarkirina vê telefonê yan vî balgihî yan vî metirkî yan vê zerkê. Ev ne zerk, ev teneke ye, ev selhî ye. Ya hema heta êvarî înkar bike, tişt vê dernakeve. Ev ya ne zerk e, ev ne qedeh e, ev çi ye? Ev misînek e destê min de. Heta êvarî înkar bike, tişt nabe. Tu pê gunehkar nabî. Em behsa înkarkirina qanûnê Xuda. Heskê hebûna Xwedê bi timametî qebûl neke. Hebûna Xudaya Rebbê alemê Allah Celle Celaluhu ez qebûl nakim. Allah nîne. Xwediyekî vê kaînatê nîne. Ez qebûl nakim, ez bawer nakim. Dibe kafir. Yan jî hebûna Allah qebûl dike, bawer dike temam Allah heye, wî Allahî erd û ezman çêkiriye, ez qebûl dikim. Lê belê ez qanûn û şerîeta wî ez qebûl nakim. Ava dîsa bû kafir. Baweriya min bi qiyametê nîne. Bence tiştekî ku Xwedê gotibê heye û bê nîne. Baweriya min bi cenet û cehenemê nîne. Ê Xwedê dibêje cenet û cehenem heye û dibê nîne. Rebbê alemê dibê piştî mirinê ez ê we sax kim û dibê na wela saxbûn na piştî mirinê nîne ava dibê kafir. Tiştekî ku Xwedê gotiye helal e û bê na wela ez bê qebûl nakim ne helal e. Tiştekî ku Xwedê gotiye heram e û bê na wela ne heram e heq e ku helal bê ew dibê kafir. Yanî ê ku kinê wê Tişta ku Xuda û Pêxember gotiye înkar bike, red bike, qebûl neke, neyartiyê pê re bike, îtîrazê lê bike, heskê hemûkî înkar bike, heskê yeke tenê jî înkar bike ferq nake. Yanî ayetê Quranê hemûa qebûl dike lê yeke tenê ez qebûl nakim, dîsa dibe kafir. Kafir ew ê ku red û înkara qanûnê Xuda dike. Redda îlahtiya Allah dike. Yanî dibêje Allah ji xeynî Allah pê ve hinek îlahê din hene. Yanî ji xeynî Allah hineke din jî kanin qanûn û nîzama çêkin. Mesela şertê heta ku yekî kafir bibe misliman şertê îmanê çi ye? Dibê ku bê La îlaha îllallah Muhammedun Resulullah. Ji La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin, yanî îlah nîne ji Allah pê ve, yanî yekî ku qanûn û nîzama çêke û em jî qanûn û nîzamê wî qebûl bikin, em jê re teslîm û îtaetê bikin ji Allah pê ve kesî dî nîne. Yê ku bê na wallah ji Allah pê ve Heqê îlahtiyê yanî heqê qanûnçêkirinê ji me re jî heye, ji yekî dî re jî heye û dibê kafir. Weke niha demokrasî, layîqliq dibêjê çi? Dibê demokrasî bê hakimiyet e, gemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ê Xwedê jî gotiye înil hukmu illa lillahî, hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ew dibê na wela hakimiyet ji millet re ye. Xwedê Teala dibê hakimiyet ji min e, ez elaqa xwe ji hemû tiştê we tênim. Layîqliq dibêjê na. Dibê bila dîn eleqa xwe bi îşê dewletê newêne. Yanî dewlet çi yasax bike, çi serbest bike, çi serbest neke dibê esil dewlet e. Dibê bila dîn yanî Allah ê xwe yê dîn Allah e. Yanî bila Allah eleqa xwe me neyne. Komunîzm, sosyalîzm evane her yekê qanûnê beşerî ne, qanûnê Xwedê red û înkar dikin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin, aha ji vana re dibêjin kafir. Dîsa wî pirs kiriye Seyda gotiye ser wê derheqê cîhadê de got xenîmetê. Gotiye bu nasıl olur? Mazlum insanları katledeceksin, mallarına el koyacaksın, bir de ganimet olarak kabul edeceksin. Bu nasıl bir yaratık acaba? Belê. Na, em nego xenîmet ne standina malê mezlûma ye. Mezlûm kî ye mezlûm? Mesela zalim heye, mezlûm heye. Zalim ew ê ku bê sûc û sebeb heqê wî nîne û herê te'dê li yekî bike, malê wî jê bistêne û heqê wî heq heqê wî ye. Mesela ev telefon heqê te ye, te bi xwedana xwe tu şixulî ya, te pere qezenc kiriye, te çiwa ev telefon te ji xwe re kiriye, ez werim wî malê te ji te bistênim, ez bûme zalim, tu bûyî mezlûm. Te ti zirara min, ziyana min, xisara min te nekiriye û ez werim li te xim. Malê te ji te bistênim, ez bûme zalim, tu bûyî mezlûm. Zulm çi ye? Danîna tiştekî ne di cihê wî de ye. Yanî heq nekiriye, ev der ne heqê wî ye û tu dênê wir. Ê xenîmet ji kê tê standin? Misliman bawermend bi kafira re herbê dikin, ew malê ku ji wa tê standin, ew kafir ku li ser erda Xwedê, qanûnê Xwedê qebûl nake, înkar dike, red dike, li erda Xwedê, li ser erda Xwedê taam û nimetê Xwedê Teala dixwe û qanûnê wî neyartiyê bi qanûnê wî de dike. Eva zalim ew e. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Rebbê alemê dibê kafir zalim in. Ha ew kafirê ku dibê ez ê li ser erda Xwedê bim û ez ê oksîjena ku Xwedê dayî ez ê stênim. Taam û nimetê ku Xwedê dane ez ê wa bixwim li ser erda Xwedê û ez qanûnê wî jî qebûl nakim ez ê bi qanûnê wî re neyartiyê bikim. Eva bû zalim. Ew kafirê wilo ku bi dînê Xwedê re neyartiyê û herbê bike ew kafir zalim e. Êdî Xwedê Teala jî emrê bawermend û misilmana dike dibe herin bi wî zalimî re yanî herin bi wa kafira re herbê bikin û malê wa ji we re helal e dest dêne ser malê wa. Kafirê ku neyartiyê bi Xwedê re bike. Em ê herine herba wa kafira. Tabî di wê herbê de pîrek, zarok, îxtiyar nayêne kuştin. Em dest nadine zarokan. Em zarokan nakujin. Em pîreka nakujin. Ê îxtiyar, ê ku sîleh nenaştine sîleh em wî nakujin. Lê wextê ku ew jî rajine sîleh em ê wan jî bikujin. Ha peyra malê wan kafir a. Ew ka zalimê kafir. Malê wan kafir a. Zarokê wan, pîrekê wan ji me re dibine xenîma. Xwedê Teala helal kiriye. Rebbê alemê wilo qerar daye. Tê qîma te nayê qîma te ev a. Dînê Xwedê ev a. Ma niha ey ew filan kesê ku tu dibêjê, ey filan kesê ku tu wilo dibêjê. Got niha dewleteke te hebe. Ez jî li ber wê dewleta te rabim. Ez berberiyê bi te re bikim tê min nekujî. Ê ey filan kes. Tu xwedî dewletî. Dewleta te heye. Tu mezinê wê dewletê yî. Tu sultan û û serok û padîşah û cumhurbaşkaniyê wê dewletê yî. Û ez û malbata xwe û eşîra xwe û qebîla xwe em li ber dewleta te serî dihildin. Em biya te nakin. Tu di bakê me tu dibê were eskerî em nayêne eskeriya te. Û em li ber te neyartiyê bikin qanûn û nîzamê ku te derxistiye em qebûl nekin. Tu bi xwe tê were bi me re şer bike yan na? Tê were şer ke. Ê tu çima wî heqî ji xwe çima tu wan ya ew însanê ku te qebûl nakin. Tu çima bare herbê dikî? Ya te qebûl nakin. Tu jî însanekî wekî min tu jî însanekî weke min î. Lê dewlet ez jî dewleta te de ma. Tu jî însanekî weke min î. Tu jî dixwê dixwê tê bimirê. Tu jî nexweş dikevê, tu jî tî dibê, tu jî dibirçî. Tu jî însanekî weke min î. Tu ne îlahî, tu ne xudayî, ne te ez çêkirima. Lê ji bo ku dewlet dewleta te ye û sîlah û qewetê te hene û ez û malbata xwe û eşîra xwe em serî li ber te dirakin. Çima tu tê bela xwe li me didê? Tê bela xwe li me nedê. Tê me re herbê nekê. Tê me teror qebûl neke, tê me nekuje. Ê dahê jî dev ji me berda em jî însan weke te. Çima tu ji me re qebûl nakî? Ha min ne te me çêkiriya. Tu jî însanekî weke min î, ne te min çêkiriya. Ne te avê dê min, ne te xwarin daye min, ne te çav daye min, ne te guh daye min, ne te dest daye min. Lê dewleta te de ez serî li ber te rakim, ez û malbata xwe em serî li ber dewleta te û qanûnê te rakin. Tê were tê werê me bikuje yan na? Tê herbê me re bike yan na? Tê dest dêne ser mal û milkê me an na? Tê dest dêne tê bê vana teror in. Tê me bikuje jî û dest dêne ser mal û milkê me jî. Wile newlê ana dewletê dinyayê hemî newlo dikin. Dewleta gotî tê de yî ey filan keso. Here kîjan dewleta dinyayê, here wê dewletê û serî li ber wê dewletê rake bê ez te nas nakim, ez te qebûl nakim û ez ê bi te re harbê bikim. Ew dewlet wê te bikuje yan te nekuje wê te bikujêt. Ê çima ev heq ji dewleta re heye? Lê çima tu dê bila kafir mezlûm in? Ma çima em ê dest dêne ser mal û milkê we? Yaw di erda Xwedê de çima qanûnê Xwedê qebûl nakin? Li ser erda Xwedê ne û Xwedê wa çêkiriye, ji tunebûnê we aniye wicûdê û Xwe Teala baqa nimeta dide we û nimetê Xwedê dixwin û radibin êdî dînê Xwedê jî dibê me neyartiyê pê re bikin qîma Xwedê nayê. Xwe Teala dibê herin bi wa kafirê zalim re, bi wa zalima re yanî bi wa kafira re herbê bikin, wa bikujin, xwîna we wa helal a, xwîna wa birjênin û malê we malê wana, pîrekê we, zarokê we ji we re xenîme ne helal in. Ev a. Tê qîmete nayê qîmete ev a. Qanûna Xwedê ev a. Tu dixwazê qebûl bike dixwazê qebûl neke. Wilo ye. Kengî dewleteke te çêbû û di dewleta xwe de ê got serî li ber te rakir û got te ji wan re hesan heke tê bihesenê em werne mala te û di mala te de me bela xwe li zaroka te da, me bela xwe li mal û milkê te da, me diziya te kir û me xaniyê te tev û lev da û me zerara te ziyana te kir, tê ji me re hesenê, heke te ji me re hesan xwe bila, tu ji me re nahesenî, tu ji kesî re nahesenî. Lê tu dibê ka bila ev kafir, em ê bibine kafir li ser erda Xwedê, em ê neyartiyê bi qanûna Xwedê re kin, em ê neyartiyê bi dînê Xwedê re kin, em ê neyartiyê bi pêxemberê Xwedê re kin û bila kes newê bela xwe li me nedê, wilo nîne. Ev de ne çiftilka babê tê got bi ser û dilê xwe bê. Ne mazlûm in. Mazlûm kîn in? Mazlûm ew ê ku Xuda kuştina we helal nekiriye. Şer û pevçûnka bare helal nekiriye û a li ser heq û dînê Xwedê ne, bi ji Xuda re teslîm in û êdî kafir werin bela xwe li wa bidin ha ew in mazlûm. Yan jî yekî kafir di nav me de ye, fileh û yehûdî ye di nav me de ye, erê misliman jî nebûye, lê cizya xwe tê dewleta îslamê, yekî misliman nikare here zerarê bidî de. Xwe Teala xwîna wî jî û malê wî jî heram kiriye. Lê wextê ku bi me re herbê bike, em jî pê re herbê bikin. Ha êdî hingî te herê zerarê bidê malê wî, tu diziya wî bikê, hingî neheq e. Tu bê ez ê lê dim, nahêlim vî îşê xwe bikê, nahêlim karê xwe bikê, nahêlim filan, hingî ew ya mezlûm e. Mezlûm ew in. Kafir zalim in. Inne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin a. Ev kafirê ku tu dibêjê, evan kafira zulma mezin dikin, çilo êdî bibine mezlûm? Li erda Xwedê dînê Xwedê qebûl nakin, qanûnê Xwedê qebûl nakin û tu bê de ka bila evane mezlûm ne mezlûm in. Belê. Bi rastî jî evê gova pirsa dike ez bawer im ku hînê di fikrê me de ya. Na na. Erên çunkî gelek pirsê ne ser rê dike hema min xwest ku tu cewabay bidî. Yekî dî na erê sêda. Yekî dî heye wê jî pirsa kiriye ku tê sêda ma ka dikarê ji min re bêje ka îro yanî li ser rûyê dinyayê di derna de ev qanûnê Xwedê ku tu dibêjî. Halê hazir û be ev 200 300 sal 400 500 sal jî heye ji xwe vî 200 salê dawiyê li ser ti erda Xwedê li ti dewletê dinyayê Yek dewleteke ku qanûnê wê, anayasaya wê, şerîa xwe, qanûnê wa bi xwe qanûnê demokrasiyê û layîqliqê komunîzmê û sosyalîzmê ne, ew bi xwe qanûnê Xwedê şerîet rakirine, betal kirine, yasaq kirine û çûne ji Ewropayê layîqliq, demokrasî, qanûn û nîzamê kafira anîne nav xwe û ew bi xwe bi xwe serê çar pênc sala carekê qanûna derdixin, dibê hakimiyet milletindir, demokrasî, egemenlik qaysiz şarsiz milletindir. Ew hakimiyeta ku heqê Allah e, wê hakimiyetê ji Allah disteynin û didine xwe. Yani didine millet. Dibê ey millet tu qerarê bida. Te got serbest serbest te got yasak yasak. Êdî millet her carê nikarê qerarekê bidê. Êdî wekîlê xwe dişênin. Ji serê 4-5 sala carekê wê wekîlê xwe şêne meclisa. Û ew wekîl ji dêla millet wê her tim qanûn û yasaya wê derxin, tiştine ku Xwedê heram kirine wê helal kin, tiştine ku Xwedê helal kirine wê heram bikin. Halê hazir li ser wê erdê dewletê şerîetê, dewletê îslamê nînin. Rastî ev heval seyda dizanê Yani daxwazeyê her ew ku ana dibêje çima zilm li Kurda tê kirin ser vê nayê Lê ez dixwazim ku seyda vê bêje. Yani em niha li vê de dawa me ne Kurdîtî û Tirkîtî û ev vê dîna dawa me a rast a. Yani Kurd bê Tirk bê kî dibê bila bibê ku li hemberî İslamê û qanûnê Xwedê bê ew jî zalim a. Ez dixwazim ku vê bêje seyda. Aferin rast e. Medin zulma mezin heye zulma biçûk heye. Weke ayeta nehat sûretê Luqman de me xwend, Hezretî Luqman ji kurê xwe re got ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun Ey kurkê min û ji Allah re şirîka çêneka lewra şirk zulma mezin a. Zulma mezin çi ya? Got ebdê Xwedê em însan li ser erda Xweda em qanûnê Xwedê qebûl nekin, em li hember qanûnê Xwedê qanûne din çêkin. A zulma mezin ev a. Bêje, me got zulm çi ye? Danîna tiştekî ne di cihê wî de. Yanî heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Heqê qanûnçêkirinê ne ji me însanan re ye. Em însan rabin wî heqê qanûnçêkirinê em bidine xwe, em wî heqî ji xwe re bibînin eva me zulma mezin kir. Zulma mezin me kir. Êdî ev kî bê bila bibe. Heskê kurmanc bin, ereb bin, faris bin, îngilîz bin, tirk bin, kî bê bila bibe. Li ser wê erdê wexta ku qanûnê Xwedê qebûl nekin, bê em ê komunîzmiyê, sosyalîzmiyê, demokrasiyê, laîqliqê, em ê vana ji xwe re qebûl bikin, eva diçê vî dînî, vê qanûnê dike şirîkê Xweda. Eva bû zalim. Ev zulma mezin ev e. Haydi zulma biçûk çi ya? Zulma biçûk. Ev telefona te, telefona te ji te bistîne. Mala te nehênim te herê mala xwe. Erdê te nehênim te herê nav erdê xwe. Zaroka te nehênim tu bi zaroka xwe re biştexilê. Zimanê te nehênim tu bi zimanê xwe biştexilê. Ez zimanê te înkar bikim. Ez zimanê te red bikim. Ez zimanê te nehênim pêş ve herê. Ev jî zulm e. Tamam ev jî zulm e. Mesela Xwe Teala ev heq daye te ku zimanê te ye. Di derheqê ziman de jî ayet, hedîs zehf in. Rojekê înşallah em karin bernameyekê li ser wê jî sohbetekê, dersekê em li ser wê jî em çêbikin. Em ê ana kin birin. Ev zimanê ku Xwe Teala daye însana ev jî herekê heqekî wa ye. Ê ereb heqê wî heye ku bi erebiya xwe biştexile. Ê tirk heqê wî heye ku bi tirkîtiya xwe biştexile. Ê faris heqê wî heye ku bi farisî biştexile. Ê îngilîz ku Xwedê wî îngilîz çêkiriye heqê wî heye ku bi îngilîzî, bi almanî, bi fransizî bê çiya biştexile. Ha êdî ê me kurmanca jî em kurmanc jî wekî ku Xweda re ev ziman çêkiriye û daye me heqê me heye ku em jî bi zimanê xwe biştexilin, em bi zimanê xwe bixwînin, em bi zimanê xwe binivîsênin, em bi zimanê xwe ders û telîmê em bibînin. Ev jî heqekî ku Xwedê daye me. Yanî kafir jî bê, misliman jî bê ev heq heqê wî heye. Ez rabim vî heqî ji te bistênim, ez vî heqê te biperçiqênim, ez nêlim ku ev heqê te pêş ve herê, eva ez di vir de bûme zalim, tu di vê nuqtê de tu bûyî mezlûm. Lê wextê ku tu jî kafir bê û ez jî kafir bim, ê ji xwe dîsa em her du jî zalim in. Yanî em her du, mesela ez jî kafir, tu jî kafir. Neûzû billah û bila Xwedê hefza me ji kafirtiyê bike, ez ji bo nimûne û ornektiyê tênim deqe ne werê fêmê. Ez jî kafir im, ez bê demokrasî, tu jî dibê demokrasî. Ez bê layîqlik, komunîzm, tu jî dibê komunîzm. Em dibê qehrosin şerîet, tu jî dibê qehrosin şerîet, ez jî dibê qehrosin şerîet. Ez qanûna Xwedê qebûl nakim, tu jî tu dest qanûna Xwedê qebûl nakim. Min em her du bûne kafir. Em her du jî kafir in. Me her duwa zulma mezin me kir. Me her duwa heqê qanûnçêkirinê ku ji Allah tenê re me jê stand, me da xwe. Me da însana. Em her du bûne zalimê mezin. Ha êdî ji xeynî vê zalimtiyê, êdî ev te karib ez zimanê xwe serbest dikim, ez ê te yasax dikim, ha êdî. Îdî ê min ji xeynî zulma min e mezin, îdî zulmeke min e piçûk jî heye li te dikim. Ha yan tu zimanê min yasax bikê, ji xwe tu jî zalim î ji bo ku tu dînê Xwedê qebûl nakî û ez jî dînê Xwedê qebûl nakim. Em her du jî bûne zalimê mezin. Em her du jî şirkê dikin. Ha îdî qeweta te jiyan bêhtir e tu zimanê min yasax dikê. Tu nahêlî ez heme nav erdikê xwe, erdê xwe biçênim. Tu jî bûyî zalim, eydî di vê nuqteyê te zulma piçûk ji min kir. Ev e ferq. Lê belê heta ku ev zulma mezin li ser wê erdê ranebe, yanî şirk, yanî demokrasî, yanî komunîzm, sosyalîzm, laîqliq, yanî qanûnê beşerî heta ku betal nebin, îptal nebin û ranebin, şerîeta Xuda nebe hakim, ev zulmê bi çûçik ku el te dikim, tu li wî dikê, ew li wî dikê, ev filan kes dikê, ew zulm ranabin. Êdî bêkazê zulmeke biçûk li ser min heye, ez ê wê zulmê ser xwe rakim. Temam ser çava ser xwe rake, tê çilo ser xwe rakî? Heta ku tu tu bê ez ê bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmê ez ê vê zulma ku hevalê min min dike ez ê vê zulmê ser xwe rakim. Li ser te ranabê. Ji xwe tu bi xwe tu zulmê. Ji xwe tu bi xwe tu zulmê dikî. Veya ku tu dînê Xwedê ne qebûl nakî ji xwe tu bi xwe zalim î. Tu bi xwe zalim î tu dibê ez ê zulmê ser xwe rakim. Ê çilo çêbê? Çênabe. Erê. Belê. Hevalekî gotiye Seyda ma derheqê Mehdî eleyhîselam de dikarî hinekî ji me re biaxivê tiştekî bêjî. Xwedê derheqê Mehdî de eleyhîselatu weselam halê hazir wilo kin. Mehdî mana çi ye? Ew ê ku dibe sebebê hîdayetkirin û rênîşankirina rastiyê ji xelkê re. Yanî însan ser destê wî hîdayet bibe. Riya rastiyê, riya heqîqetê, riya dînê Xwedê Teala şanê wan bike. Ev Mehdî. Kî bibe sebebê hîdayeta însana ew Mehdî ye. Ha lê belê Mehdiya axirzeman Got, Piştî însan ji riya Xuda derket û li pey dînê batil û pûç û îlahê sixte û taxûta çûn, herekê ji xwe re qanûn û nîzamek çêkirin û ji heqîqeta Îslamê paş ketin. Îdî tarî de wê Xwe Teala yekî bişênê ku li ser destê wî careke dî însan li dînê Îslamê vegerin û li heqîqetê vegerin. Wê yekî wilo xwe tala bişênê. Helbet taliya talî wê hakimiyet bikeve destê Îslamê de. Lê da wê kengî rabê em wê dê nizanin. Dîsa yekî gotiye sêda ma Êzîdiyê Şingalê yanî mala kê xira kiribûn, agir mala kê xistibûn halo li wa kirin, ji welatê wa derê xistin, ev Êzîdî li wa kirin. Ma qey dînê Êzîdiya û ê Suryaniya ne dînê Xuda ne? Welew welew na ne dînê Xuda ye. Welew dînê Xuda jî bê ew dîn betal bû zemanê wî çû. Dînê dawiyê dînekî tenê heye. Dînekî Xudê bi navê Êzîdîtiyê nîne. Dînekî Xuda bi navê Suryanîtiyê nîne. Dînekî Xuda bi navê Filahtiyê nîne. Dînekî Allah bi navê Yehûdîtiyê nîne. Dîn hemû li ba Xwedê el-Îslam, Inne d-dîne indallahi l-Îslam. Dînê heq û meqbûl li ba Xwedê Teala Îslam a. Ha, Xwedê Teala beriya Quranê Tewrat şiyandibû, Încîl şiyandibû, Zebûr şiyandibû û gelek kîtabê dî şiyandibûn. Hingî ji wa pêxembera re ew şerîet şerîetine heq bûn. Ha dibê ku beriya Quranê, beriya pêxember, beriya. Hatina Quranê dibe ku ji Yezîdiya re jî kitabek hatibe, pêxemberek hatibe. Ji Filaha re Hezretî Îsa hatibû, Încîl hatibû, ji Yehûdiya re Tewrat hatibû, Hezretî Mûsa hatibû. Temam, rast e. Lê belê bi hatina kîtaba nû re ew ê beriya xwe îptal dike. Kîtaba dawiyê ku ji cem Rebul Alemîn hatiye kîjan e? Ev Quran e. Vê Quranê kîtabê beriya xwe hemû betal kirin. Şayet heger piştî vê Quranê kîtabeke dî ku hatibana ji xwe nayê. Lê ku piştî vê re pêxemberekî dî, piştî Muhammed re pêxemberekî dî hatibana û piştî vê Quranê kîtabeke dî hatibana wê ev Quran jî betal bibana. Lê belê piştî vê kîtabê re hew kîtab tên û piştî Muhammed pêxember re hew pêxember tên. Sallallahu aleyhi ve sellem. Welew kî êzîdîtî zemanekî dînê Xwedayî heq jî bê, yanî kîtabek ji wa re hatibê, pêxemberek ji wa re hatibê, dewra wî çû derbas bû, pêxemberê dawiyê kîjan e dibê ku em însan li pey wî herin. Ha êdî van êzîdiya temam. Halê hazir li wê dirê ew der axa wa ye. Heqê kesî nîne wa ji wê dê derxê. Yanî ê ku hatiye wa derxistiye ew jî însan ne weke wan in. Yanî ne ku ewana dewleta Îslamê ne, va Êzîdiya li hember dewleta Îslamê rabûne wa jî çû bar heqî na. Tu eleqa wê pê nîne. Tu eleqa wê bi wê nîne. Lê belê ew Êzîdî temam li hember va însanê ku hatin wa derxistin erê tu neheqî li wan nekiribûn. Lê ew Êzîdî bi xwe zulma mezin li Xuda dikin. Got çi ye got dînê Xwedê qebûl nakin. Ew şeytanê lanetiyê mel'ûn got Xwe Teala lanet lê aniye dibê hefza xwe jê bikin ê ew êzîdî şeytan pîroz û muqedes dibînin. Qedr û qîmet dinê de tu nikarê ji pêr wan ve bê eûzû billahî mineşşeytanî. Şeytan dibê min wî re Xwe Teala dibê şeytan mel'ûn e tu nikarê ji pêr wan ve Tu behsa şeytan bikî. Yanî ew jî dînê Xuda qebûl nakin, pêxemberê Xuda Muhammed qebûl nakin, kîtaba Xwedê, şerîeta Xwedê Qur'ana Kerîm qebûl nakin, ew jî kafir in. Êzîdî jî, Suryanî jî, Fellah jî, Yehûdî jî hemû kafir in. Komûnîzm, sosyalîzm, laîqliq, demokrasî, ateîst hemû kafir in. Ê ku Qur'ana Xuda vê şerîeta dawiyê, vê Qur'anê qebûl neke hemû kafir in. Û xilas. Waxiru dawana an elhamdulillah rabbil alemin. Wallahî pirsane dî tu zanî. Xwedê pirsane dika bipirse Xwedê çend min dikerin. He belê sêda yekî gotiye Quran kopya Tewratê û Încîlê ye. Yani çilo kopya Tewrat û Încîlê ye. Gelek tişt dibêjin. Yani ku bê kopyaya wê ya yani tişna de weke wê ya Tamam. Ê ew jî kîtab Tewrat û Încîl jî kîtaba Rabbul Alemîn e. Ê helbet wê tiştine wa weke hevdu bin. Weke niha te dît ev marka telefonê, ev şirketa telefonê. Mesela ev telefona Samsung kêlo. Telefona Huawei. Wate ku modeleke ser wê re derxist, wê şirketê deh modela jî derxê tê îleh modelê wê diçine ber hevê. Ji eynî şirketê derketiya. Telefon ev telefona Samsung S3 û S4 mesela lo. Ê helbet tişna de weke hev in. Ê ji xwe ji bo ku ji yek şirketê derketina. Ê Tewrat jî, Încîl jî, Zebûr jî, Quran jî ê ji bo ku ji ba Rabbul Alemîn hatina ê helbet wê di tişna de weke hevdû bin. Lê belê ew Tewrat û Încîla orjînal a heqîqî ku Xwedê Teala ji Mûsa re û ji Hezretî Îsa re şiyandiya ew Tewrat û Încîl ji xwe li piyaseyê nemana. Ji xwe xira kirine pê lêyîstina û welew kîma bê jî, welew Tewrat û Încîla heqîqî ku niha hebe jî, em nikarin li pey wê herin. Şerîeta dawiyê Quran kîjan em ê pey wê çin. Û xilas. Weke niha tê dît dewlet serê çendekê hinek yasaya derxist, hinek yasaya yürürlükten yürürlüğe dibê yürürlüğe girtî, hinek dibê yürürlükten qaldî. Ew qanûnê dewletê yê ku deh sal berê ne. Mesela deh sal berê, deh sal berê na na salek berê lo, salek berê qanûnê trafîqê dewletê trafîq qanûnî derxist got mesela heta 150 xiza te serbest e. Di trafîqê de li ser asfaltê dikarê teqsiya xwe xiza wê 150 pê lê kî. Salek berê serbest bû. Ê îsal qanûna trafîqê yasa kedî derxistin got sed. Ê ê ev jî qanûna dewletê û ewa salek berê jî qanûna dewletê ya. Gava tu pê li 150 bikê wê radar te bigirê ceza bidê te yan nadê te? Wê bidê te. Ê yaw tê bê heyrek li gorî qanûna dewletê çû. Ê bê kanî qanûna dewletê? Tê bê ewa salek berê. Kura ewa salek berê rabû çû. Yürürlükten betal bû. Newyo, qanûna nû ya nû kîjan a? Mesela niha qanûneke nû ya trafîqê derxistine. Di ereba de, tu di ereba xwe de jî bê tu nikarî çixarê vexwî. Ê beriya niha serbest bû. Ê niha got ez ê vexwim. Tu karî ji polîsê trafîqê re bê. Ya berê serbest bû, elo me divexwim. Ya wê bê berê serbest bû niha qanûna berê serbest bû, qanûna nû derket me got yasak. Îdî qanûna Xwedê di Tewrat û Încîlê de bi şiklekî bû. Qanûna wî ya di Quranê de bi şiklekî dî ya esila wa. Ha ku niha piştî vê Quranê re kîtabeke nû bişêne, êdî divê ku ev tiştê ku di vir de helal yê di wir de heram kê, tiştên ku di wir de heram wê di vir de helal kê, divê ku êdî qanûna nû kîjan e, em wê qebûl bikin, em bidina pey wê. Ha mesele ev e. Belê sêda. Hucurat 13. Erê erê. Sûreyê Hucurat ayet 13. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeteke zaf xweş û balkêş. Ya eyuhennas, gelî mirova, gelî însana. Mezê xwe Teala nabe ya eyuhellezîne aminu ey bawermenda. Nabakê bawermenda tenê. Ya nabe ya eyuhellezîne kefiru ey kafirno. Ya nabêje ya ehlel kîtabî ey xwedî kitêbno yanî yehûdî fillah. Dibe ya eyuhennas gelî însanan. Însan hemû, misliman, kafir, fillah kî bê bila bibê. Înna xeleqnakum min zekerin we unsa Muheqeq me we ji nêrekî û ji mêyekî yanî ji Adem û Hewa me we xuliqandiye me we çêkiriye. Eslê we hemûa ji Adem û Hewa yekî nêr û yekî mê, nêrekî û mêkî. Hemû ji bûn hatine. Ve cealnakum şuuben ve qabaila û me we kiriya millet millet, şube şube, qebîle bi qebîle. Me we kiriye gelek şe'b. Tê bê eşşe'bul ereb, eşşe'bul kurdî, eşşe'bul fransizî, eşşe'bul turkî, eşşe'bul almanî, millet, qebîle. Me we kiriye milet milet, qebîle bi qebîle. Ji bo çi? Lîtearefû, ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Hûn heq û hiqûqê hevdû nas bikin. Ez ê te nas bikim bi çi ez ê te nas bikim? Mana te nas dikim? Yanî bi heqê te te nas bikim. Ne ku ez te red û înkar bikim. Ne ku ez heqê te xesp bikim. Ne ku ez te ji heqê te yê ku Xwedê daye te ez te mehrûm bihêlim. Min ji bo wilo we kiriye qebîle bi qebîle. Naxwe min karîbû we hemiya yek qebîle çêkim. Yek şu'ba. Min karîbû wilo jî bikim lê min nekir. Min we kire gelek şu'be şu'ba. Qebîle bi qebîle. Millet millet. Ji bo yê ku hûn hevdû nas bikin. Ha êdî wê pirsek were kirin. Gelo di nava vaqa şu'ba de, di nava vaqa mileta de, di nava vaqa qebîla de ya qenc kî ye li ba Xwedê? Kîjan qîmet e? Ez kurmanc im, ez dibêjim wela ez kurmanc ji we çêtir im, ji ereba. Ereb dibêne wela ji tirka çêtir im. Tirk bê ez ji almana çêtir im. Alman bê ez ji filan keso çêtir im. Gelo çêbûn qencê me kê li ba Xwedê? Êdî Xwedê Teala wê jî ji me re dibêje. Dibê înne muheqeq ekremekum indallahi etqakum qencê we bi qîmettirê we li cem Allah teqwadarê we ye. Kî bêhtir ji we teqwadar bê a qencê we ew e. Teqwadar kî ye? Teqwa çi ye? Yanî ê ku di riya Xwedê de bê. Yanî ê ku qanûnê Xwedê qebûl bike. Tişta ku Xwedê heram kiriye heram qebûl bike û tiştê ku Xwedê helal kiriye helal qebûl bike. Îtîrazê li şerîet û qanûna Xwedê neke. Kî bêhtir qanûnê Xwedê bi cih bêne ha qencê we ev e. Înnellaha elîmûn xebîr. Xwe Teala zana ye û bi her tiştî hûr û kûr zanê. Ne hûn in. Ez ê li ba xwe ez ê bê wela ez kurmanc im ji te çêtir im. Ew ê bê na wela ji te çêtir im. Na. Kî bêhtir ji me teqwatiyê bike ê qenca we. Ê deka niha mêzên miletê dinyayê, şi'bê dinyayê hemû nabê demokrasî, demokrasî, demokrasî. Ê ya û heta demokrasî devê misliman e. Yê ku da misliman û limêj dikin bê demokrasî, demokrasî. Yanî ez qanûna Xwedê qebûl nakim, hakimiyeta Xwedê qebûl nakim, ez ê hakimiyeta milet qebûl kim. Ê ka Xwedê gotiye qencê we yê ku teqwadar e. Ê yek ji we jî teqwadariyê nake. Hûn hemû hûn e pîs. Ê ku bê demokrasî, ê ku bê layîqlik, ê ku bê komûnîzm, ê ku bê sosyalîzm bêjin yekî teqwaya Xwedê nekin. Kesî qanûnê Xwedê qebûl nekin. Ji qanûnê Xwedê re serê xwe netewand. Teslîm û berdest nebû ji qanûnê Xwedê re. Teqwaya Xwedê nake. Ew dibê demokrasî, ew dibê layîqlik, ew dibê komûnîzm, ew dibê sosyalîzm. Hûn hemû pîs in. Ê ku li bêje hemû jî pîs in. Qencê we ku teqwadar be. Kî bêtir teqwatiyê bike? Yanî ji ber ku ez kurmanc im, ji ber kurmancîtiya xwe tenê nikarim bê welat ji te çêtir im. Heke ez jî teqwadar bim, ez qanûn û nîzama Xwedê qebûl bikim, ez ji çizgiya Xwedê û ji dînê Xwedê dernekevim, ez dînê Xwedê, şerîeta Xwedê li xwe qebûl bikim, ez hingî ji te teqwadartir im, hingî naxwe ji te çêtir im. Ha go ez ji riya Xwedê derkevim û tu di riya Xwedê de bî dî hingî tu ji min çêtir î. Belê. Hevalekî dî jî gotiye sêda ser vê mesela Êzîdiya. Gotiye min bihîst ku di tefsîrekê de kîtabeka Êzîdiya Avesta heye. Erê. Dibê di wê kîtabê bi xwe de jî behsa Pêxember aleyhî selatu weselam hatiye kirin. Tamam dibê ku hatibe kirin. Belê. Yanî dibe ku di Awestayê de kitêbek hebe, Xwedê Teala kitêbek şemê navê wê Awesta be, dibe ku hebe, bila 100% wilo be, he, em ê qebûl bikin. Ma şek û şibe heye ku Tewrat û Încîl ne kitaba Xwedê ye. Eşkere eşkere Xwedê Teala navê Tewrat û Încîl û Zebûrê dibêje. Bêjin 100% bila wilo be temam. Tewrat, Încîl, Zebûr 100% jî kitaba Xweda ye. Ê ma êdî ku kitaba Xweda be em ê li pey çin. Încîl û Tewrat kîtaba Rebul Alemîn bû. Ji Hezretî Mûsa re Tewrat şiyandibû, ji Hezretî Îsa re Încîl şiyandibû, ji Hezretî Dawûd re Zebûr şiyandibû û hê gelek sihofê din jî hene. Êma êdî got Încî û ji xwe ya heqîqî nime û bila ya Încîla heqîqî niha li ber destê me bê. Êdî ma çênabe em li pey Încîl û Tewratê herin. Ha êdî aweste jî. Bila 100% kîtaba Rebul Alemîn bê. Wextekî Xwedê Teala kîtabeke wî awesta hebû. Ji xwe Xwedê Teala di vê Quranê de behsa wê neke lê bila hebê. Û pêxemberê wan navê wî Zerdûşt bû. Tamam Zerdûşt heq pêxember bû. Ê ma îdî got wextekî Zerdûşt heq pêxember bê. Ji xwe Xwedê Teala navê Zerdûşt ji me re negotiye navê 24 25 pêxember e tenê ji me re gotiye. 124 hezar pêxemberê Xuda hene, zêdetir jî belkî hene. Belkî di nava wan de Zerdûşt jî heye. Xwedê Teala navê 25 e tenê ji me re gotiye. Ê ma êdî got Zerdûşt pêxemberê Xuda bê û aweste kitaba Xwedê bê êdî niha divê got em dewş Quranê biqerîn em li pey tewra awestayê herê. Çênabe tu li pey awestayê herê. Divê got wê awestayê de jî wesf û nîşanê Mihemed gotibê. Ha ji xwe wextê got gotibê weke got di Tewrat û Încîlê de jî Xwedê Teala wesf û nîşanê Mihemed gotina. Ê wekî got wesf û nîşanê Mihemed di awestayê de dibêje ê de naxwe li pey Mihemed hene, li pey şerîeta Mihemed a nû, li pey Quranê de naxwe herin. Çima naxwe hûn dibê em ê li pey awestayê û Zerdûşt em ê çi? Dibê zaman gelek kurmancê me jî dibêjin dibê zamanekî kurmanc Zerdûşt bûn tamam. Beriya ku îslam werê hê ku îslam nehatibû dinya alem hemû kafir bû. Ê ku Zerdûşt bûn, ê ku Filah bûn, ê ku Yehûdî bûn, ê ku Hîndû bûn filan her yekî ew bûn. Ê ê ma êdî ku eslê ma hezar sal berê Zerdûşt be êdî ma gere dîsa em hene ser Zerdûştiyê. Ku Mecûsî bin êdî divê ku em bibine Mecûsî. Ku Filah bin êdî divê ku em bibine Filah. Na. Ew bab û kalê me kalê me yê hefta heşta belkî Yêzîdî be. Ê êdî ma bû çi? Êdî ku Yêzîdî be divê ku em jî bibine Yêzîdî? Na. Dînê heq kîjan em ê xwe bi wê kirin. Bila heskê bavê min ê ewil jî bila Yêzîdî bê. Ma êdî divê ku ez bime Yêzîdî? Na. Divê ku dînê heq kîjan em misilman in. Em ê xwe bi Îslamê kirin. Eleqa me ji bê nîne. Ê naxwe ana tu za tu zarokek tu ana zilamekî zilamekî 20 salî 45 salî ê beriya ey avê ku mesela vê ku niha dibêjê mesela ez jî 40 salî ma beriya 40 saliya zarok bû. İnsanê zarok di dergûşê de bi xwe de dirî. No, ê naxwe em ê bê berê tu zarok bûyî naxwe niha jî here ser zaroktiya xwe weke zaroka bi xwe de birî. Weke zaroka bigirî. Ê ma got eslê te berê 40 sal berê tu zarok bûyî îdî tê niha jî tê zaroktiyekî. Ya hingî tu zarok bûyî îdî niha tu aqilmend bûyî tu mezin bûyî weke mezinatiye hereket bike. Ê ma îdî bab û kalê me yê hefta fillah bûn êzîdî bûn ma îdî dibê ku em jî bibine êzîdî? Na, hê hingî îslam nas nekiribûn, îslam nedîtibûn. Êdî hindo hindo îslam elhemdulillah hat kete nav me de û em misliman bûn. Ev ji bavê çenda ye elhemdulillah misliman in. Belê, û Xweda Teala me li ser îslamê me berdewam bike înşallah. Amîn. Yekî dî jî gotê sêda min feqehtî kiriya. Gelek mela wek te nabêjin. Çima hûn ji hev pir cuda na maqî Qur'ana we ne yek e? Dikare ser mînakê wilo bike ku ji xwe pirsgirêka me herî mezin ew e sêda. Ê rast e wela îda mesele ke zehf bi dirêj e. Ya Qur'an yek e. Belê rast e Qur'an yek e. Ha îdî vêya ku em weke hevdu nabêjin sebebê wê zehf e. Çima ez û tu weke ez jî mala me tu jî mala yî. Em eynî Qur'anê dixwînin. Çima ez nab ez û te eynî tiştî nabêjin sebebê wê zehf e. Mesela sebebek jê ew e. Ji ber tirsê ez hinek ayeta nabêjim. A ditirsim. Ez vê ayetê nabêjim. Yan ji ber menfîeta xwe ya dunyewî deqine ji destê min neçe ez vê ayetê nabêjim. Ez veşêrim. Ev e yanî sebeb ev e yanî. Yan ez nizanim. Ne li hesab ev ayet ne li hesabê min tê ez vê ayetê nabêjim. Yan wê ayetê li gorî hesabê xwe ez mane dikim. Yanî sebebê wê zehf in. Îda meseleke bi serê xwe dûvdirêj e dibê ku heq e îdî mon ser wê bisekinî. Hingî me kemê bayên ha halo dibînê ku ji bo nanê xwe holo dikin laj melayî ser ba. No nan rizq destê Xuda de ye elhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê zêda pirse zehf in. Yekî gotiya demokrasî çi ya? Erê. Demokrasî şirk e. Berberiya bi Allah re ye. Demokrasî kufr e. Înkara hakimiyeta Xuda û qanûnê Xuda ye. Çawa? Îcaze bi berferehiya wê ez wilo vekim. Dînê Îslamê, dînê Rebbil Alemîn, ev şerîeta Xuda, ev Qur'ana Kerîm. Rebbê Alemê di vê kitabê de dibê Înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî rê illa ji Allah rê ye. Em dibê la îlaha illallah. Ji Allah pê ve ti îlah nînin. Yanî ji Allah pê ve yekî ku qanûn û nîzama çêkê û em jî qanûn û nîzamê wî qebûl bikin serê xwe jê re bitewînin kes nîne ji Allah pê ve. Naxwe dînê Îslamê hakimiyetê dide Allah. Lê demokrasî, dînê demokrasiyê hakimiyetê ji Allah distênê, dibêjê hakimiyet egemenlik qayîtsiz şertsiz milletindir. Dibê hakimiyet bê qeyd û şert ji millet re ye. Yanî millet, yanî em, em millet, em çi bixwazin em ê wê qerarê bidin. Got me got filan tişt bila çê serbest serbest got me got yasak yasak. Yanî qanûnçêkirin di destê me însana de ye. Xwedê Teala dibê qanûnçêkirin di destê min de ye heqê min e. Demokrasî bê na na di heqê destê miletê ye. Ava bû şirk. Xwe dike şirîkê Allah. Rebbê alemê di ayeteke dî de dibêje dibê Ela lehul xelqu wel emru. Ela hişyar bin, guhê xwe bidinê da, baldar bin. Lehul xelqu wel emru. Çêkirin jî ji Xuda tenê re ye, wel emru û emirkirin jî ji Xuda tenê re ne ji kesî dî re ye. Yanî bê çawa di çêkirina erd û ezmana de, di çêkirina dexlê û ta û geya û heywanat û stêrk û dar û ber û behr û bê çilo xwe Teala kes nekiriye şirîkê xwe, kesî bi Xwedê re ev erd û ezman çênekiriya. Eynî wilo xwe Teala di qanûnçêkirinê de jî kesî nake şirîkê xwe. Ê ku dawa şirîkatiyê bike jî xwe Teala qebûl nake, nayê qîma wî. Divê avana taxût in, berberiyê bi milet dikin. Avana zulma mezin dikin. Şirk zulma mezin e. Inne şirke le zulmun azîm. Welhasil demokrasî şirk e kufr e û xilas. Hevalekî me dî jî gotiya silavê min ji bo Seyda hena. Ji kerema xwe re Seyda karê ji sûretê Beqere ayeta hefta şîrove bike. Sûretê Beqere ayet heft. Belê Seyda. Ev di behsa munafiqa beriya wê ayeta şeşa. Ha na na behsa kafira ye. Vêga di vî sûretê Beqere de Xwe Teala sê sinfê însana dibêjî. Bawermend, kafir û munafiq. Bawermend ê ku îmana we bi Xuda û pêxember û roja qiyametê heye. Kafir, ê ku eşkere eşkere înkara dînê Xuda dikin. Munafiq evanê durû. Yanî di nava xwe de kafir in, înkara Xuda dikin, qanûnê Xwedê qebûl nakin, lê ji derve ve xwe misliman dine nîşandan, xwe dikine kirasê Îslamê de, vana jî durû ne, munafiq in. Aydî Xwe Teala behsa kafira dike ayeta şeşa de, Bismillahirrahmanirrahim, Bi innellezîne keferû, muheqeq wanê kafir, sewaun aleyhim, ji wan re weke hev in. Enzertehum em lem tunzirhum. Ya Muhammed, çi tu wana hişyar bikê, çi tu wana hişyar nekê, la yu'mînûne, îman û baweriyê nayêne. Yanî avan kafirê henê qismekî kafir a, Hişyarkirin û nehişyarkirin ji wan re weke hev e. Lewra. Xetemallahu ala qulubihim. Xwe Teala qelbê wan mohr kiriye, êdî heqî nema fam dikin. Wa ala sem'ihim û guhê wan mohr kiriye dengê heqiyê nema dibine xwe. Wa ala absarihim ğişawetun û li ser çavê wan jî êdî perde heye heqiyê nema dibînin. Wa lehum azabun azîmun û ji wan re ezabekî mezin e. Yanî. Ji ber ku xwe nelayîq kirina eks û înadê û kubariyê bi Xuda re dikin, êdî Xwe Teala jî piştî ku nelayîqê îmananînê ne, xwe ji îmananînê re heq nakin, êdî Xwe Teala jî qelbê wan mohr kiriye. Ne ji ber ku berê Xwedê qelb mohr kirî dê lomanê, yanî wa xwest ku îmanê bênin, lê êdî Xwedê derî ber wa girt, çavê wa kor kir, guhê wa ker kir dê loma neanîn. Na, xwe wilo layiqê xwe, xwe layiqê wilo kirin, xwe ji hîdayetkirinê re layiq nekirin, bûne musteheqê dalaletê, êdî Xwe Teala jî qelbê wa mohr kir. Êdî nema qelbê wa heqîqetê fehm dike. Guhê wa mohr kir, nema êdî dengê heqiyê çêwa û çavê wa jî perde kir, nema êdî heqiyê dibîn û ji wa re ezabekî mezin heye. Belê. Hevalekî me Seyîd Erhuseynî ji serê weşanê ve bi me re Seyda ew jî dibê silav ji te re dişênim. Hevaleke me jin gotiye ji Seyda dikare pirs bike faîz heram e yan na guneh e? Belê. Faîz, Ez malekî bidime te û piştre zêdeyî ji te bistênim. Perekî, zêrekî, pere çi bê bila bê, dolar bê, euro bê, perê kîjan dewletê bin ferq nake. Ez pereyekî yan malekî, genimekî, cekî, ez elbek genim bidime te ez bê 10 elb genim tên min vegerênî. Ez milyonekê bidime te ez bê tê du milyona, milyon û nîvê li min vegerênî. Ez gramek zêr bidime te ez bê tê du grama li min vegerênî. Êdî heskê ez tu em du şexs em vî tiştê di navbera hev de bikin. Heskê weke ku niha êdî bi riya banqayê. Banqa dibakê milet bê werin ez ê pera dime wa bi deyn êdî navê wê jî kiriye qirêdî. Wê 40 milyarî banqa bidê min ez ê çim ji xwe re kişênim ji banqayê ê banqa bi xêra bavê xwe wilo bi deyn nadê min. Wê 40 milyarî bidê min li ser min kê 65 milyar 60 milyar. Ê bi di nava pênc sala de tevî deynên bidê. Ev faîz e, heram e. Dibê kesê ku bi faîzê emel bike Xuda û pêxember îlana herbê pê re kirine. Yanî muamelaya bi zinayê yanî bi faîzê îlana herbê ye bi Xuda re. Wek ew însan bi Xudê re herbê dike. Êdî faîz Ê go dixwê, ê go didê, ê go distênê, ê go nobeta wê bigirê, ê go katibtî û nivîskariya wê bike, ê go jê re bibe şahid, hemû şirîkê wî gunihî ne, ferq nake. Yanî îro ez weraqekek pere bi deyn, bi faîz dime te, Mesela ez didim, tu distênî. Ez jî gunehkar dibim, tu jî gunehkar dibî. Û ew ê ku li wê dê dibe şahidê me, şahid jî heye, ew jî şahidê vê bazara me ye, ew jî gunehkar dibe. Ew ê ku em dibê ka binivîsêne, ew jî gunehkar dibe. Ew ê ku nobetê li me digire, ew jî gunehkar dibe. Ew ê ku çaya me û xizmeta me dike, ew jî gunehkar dibe. Weke li hatê li ber va banqa. Ev banqê faîzê. Ê ku di wir de dişixulin. Ew memûrê ku li ser bilgisayarê ne. Ê ku dinivîsên. Xwediyê wê banqê, midûrê wê banqê. Ew dewleta ku ruxset daye banqê, mezinê wê dewletê. Ez ji te re bêjim, ew temîrciyê ku hatî ew mase û dolab tê ew masa ji wa re marangozê ku mase ji wa re çêkiriye. Ew bîlgîseyarciyê ku hatiye bîlgîseyarê bi heva girê dane. Ew qilîmaciyê ku qilîma bi wê banqê ve monte kiriye deqene ji xwe re li ber hînkayiyê bin û li ber germê bin zistanî. Ew guvenlikê, ew nobetçiyê ku li ber deriyê banqê nobeta wê fayîzê digirê. Ew pîreka ku li wê derê çaycîtiyê ji wan memûrê banqê re dike. Û welhasilî kelam, heme ê ku tilya wî tê de hebe hemû şirîkê vê faîzê ne, ferq nake hemû bi hev re gunehkar dibin. Ti carî ruxseta wê qirêdî wela xaniyê min î kevn ez ê xanîkî xwe kirim. Xaniyê min îno wekî ku ez ê di kirê de bim, ez ê çim qirêdiyê ji banqê kişênim, ez ê xanîkî xwe erebeke xwe bikirim, ez mecbûr im. Tu ne mecbûr î. Here heta mirinê di kirê de ba, lê neça. Faîzê nekişêne. Wekî ku tê deynê faîzê bidê, deynê xwe yî kirê bide. Ew helal e û heram e. Çênabe. Û bereket jî di malê faîzê de nîne. Însanê ku faîzê bike îlla wê bikeve weke ku şeytan lê daye pîs wê bikeve. Erê. Faîz heram e. Kêr nayê. Mele Seyda. Tu dixwazî Seyda weşan hinekî zêde çêbû ji ber ku heval jî karibin lê mêzên Di nav xwe em ê navberê bidinê de. Wê ayeta ma ku dibê wa ma kana lî mumînetin. Ha. Bi wê nakê bide dawî kirin. Belê baş e. Ev jî ayeteke xweş bû. Mele Seyda. Sûretê çi bû? Yê Ana me dibîre em dê lê min got li ser vê dersê. Ha belê li ser vê dersê baş bû. Yê nûr bû dibê qey. Rabbê alemê dibêje وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم Hasenat te derxe seyda zûde derxî. Ne sûretê nûr bû. Seyda wala ne bîra min dê. Hema niha wila hate bîra min. Kurmanciyê te xweş tê bîra min. Ez ê maneyê ez ê bêjim. Min lê min dixwest ez derxim jî. Belê seyda. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة Nîne heq ji zilamekî bawermend û pîreke bawermend re. Yanî zilamekî ku bê ez bawermend im, ez misliman im, ez mu'min im, îman û baweriya min bi Xuda û pêxember û roja qiyametê heye. Û pîrekeke ku bê ez bawermend im heqê wa nîne. Heqê wa û çi nîne? Zilamekî bawermend û pîrekeke bawermend. Heqê wa nîna. Heqê wa tune ye ku çi bêjin? Heqê wa û çi nîna? Îzâ qazallahu ve rasûluhu emren Wexta ku Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan, hukmê xwe û tiştekî dan ku ev tişt wê wiha bê. Ev tişt ya helal ya heram. Hûn ê bikin ya hûn ê nekin. Xuda û Pêxember qerara xwe da çû derbas bû. Ya êdî heqê vî bawermendê zilamê bawermend û pîreka bawermend heqê wan nîne ku en yekûne lehumul xiyeretu min emrihim ku êdî di îş û karê xwe de ew seçimê bikin, tercîha bikin ku bê ka em ê esil em in em ê qerara xwe bidin. Ya Xwedê û Pêxember qerara xwe da û çû. Xilas. Îdî heqê, heke tu bê ez bawermend im, heqê te nîne got bê na wela ez ê bi ser û dilê xwe bim. Ez ê îşê xwe, qerara xwe bidim, ez vî tiştî bikim ya vî tiştî nekim. Pîreka bawermend nikare bê wela ez vê cilê li xwe bikim ya vê cilê li xwe nekim. Ev cilê teng û rût û tenik û kinik, ev bi va cilê hal û rût karim derkeme dervan no, esil ez im. Tu nikarî ne esil tu bî, Xwedê û Pêxember qerara xwe da, gonê xwe binixumên, xilas. Yaw ez ê tîcaretê bikim, qumarê, faîzê, îçkiyê, yaw bikim an nekim? Tu nikarê qerara xwe bidî. Xwedê û pêxember qerara xwe da got heram e. Tu nikarê bikî. Xilas. Rebbê alemê gotiya heqê mîrasa keçika yeka a kurika do ye. Tu nikarê bê na wela ez vê qebûl nakim, em ê îşê xwe lev weke xwe çêkin. Rebbê alemê helal kiriya gotiya zilam heta çar pîreka re karê bizewicê. Zilamekî bawerim bê nawla ez vê qebûl nakim. Ji xwe êdî pîrek be yek car ez vê qebûl nakim. Tê axleb pîrek. Yaw pîrek dibê ez misliman im dibê wela ez vê qebûl nakim. Yaw tu dibê ez misliman im tu dibê ez vê ayetê qebûl nakim. Werê hesabê min ne wê hesabê me ev a. Yaw xwe Teala gotiye helal min helal kiriye dibê na wela qîma min nayê ne helal e. Yaw ne bi riza te jî bê. Keyfa te nexwazê jî îhtîrazê heqê te nîne te îhtîrazê li helaliya Xwedê bikî. Xwedê helal kî. Wek ana bi telefona min e. Maneya min e nadime te dime yekî dî. Ê ne bi dilê te te dixwest ku ez bidime te min neda te min da yekî dî. Û yekî xerîb e. Tu nasê min î tu hevalê min î min neda te min da wî yê xerîb. Ê ma îdî got ne bi dilê te ya îdî ez nikarim bidimê te. Tu karê bibê maneyê min dibê vê telefonê nede wî. Ya malê min e bidime kesê bidimê de. Rebbê alemê jî çi helal bike çi heram bike esil ew e. Wexta ku Xwedê û pêxember qerara xwe û tiştekî dan êdî zilamê û pîreka bawê ez bawermend im heqê va nîna. Ê niha mislimanê me niha çi dibêjin? Ew dibê em misliman in û a di camiyê de ne û Quranê jî dixwînin lê dibê wela hakimiyet bê demokrasî tiştekî baş e. Dibê hakimiyet bila ji milet re bê. Ya tu dibê ez misliman im û tu dibê hakimiyet bila ji milet re bê. Tu dibê wela komûnîzm tiştekî baş e, sosyalîzm tiştekî baş e, laîqliq tiştekî baş e. Xwedê û pêxember qerara xwe dan. Gotiye tişt helal ya heram. Ê demokrasî çi dike qanûnê nû derdixe tiştê ku heramiyê Xwedê helal dike helaliyê Xwedê heram dike. Ê a ev demokrasî destê kê çêdibe destê yanî goyê vayê digobiya misliman in. Demokrasî û mislimantî naçê ber hev. Hevdu qebûl nake. Xwedê qerara xwe daye bi demokrasiyê careke dî wa qerarê Xwedê diguherêne. Nû dikin. Qîma Xwedê nayê. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin. Yekî gotiya ev seyda wa bi axiretê te tirsênê. Dikare wê ayeta ku bêje tilke hududullahi ve men yuti'allaha ve resulehu. Rast e. Wê jî bêje seyda. Ne ez wa bi axiretê te tirsênim. Belê seyda. Rabbê alemê bi hezar cara di Quranê de Me ji behsa cehenemê û agirê cehenemê û piştî qiyametê saxbûna piştî mirinê re me ditirsênê dibê ku ji kafira re ê ku biya min neke ê ku kafirtiyê bikê dibê lehum ezabû cehenem û nar û cehenem agirê cehenemê heye û xalîdûn wê ebedî tê de bin. Ê helbet ew a. Ma dewlet jî miletê xwe natirsênê nabêjê ey milet gava hûn biya min nekin heps heye. Ê. Na tu bi xwe şirketa te hebe, fabrîqeke te hebe. Tu bi xwe tu ji îşçiyê xwe re nabêjî gava hûn quralê min biya quralê min nekin ez ê we ji îş derxim, ez ê we kime der, ez meaşê we nadime we. Ê de çima tu wî ditirsênî? Mezin te de got tu biya va quralê şirketa min neke ez ê te çi kim? Ez ê te derxim. Mezin tu min ditirsênî, tu min bi wê derxî. Taliya talî got ez biya te nekim, tu dibê mezin tu biya min neke ez ê te derxim. Ez tenzîmata te jî nadime te. Ez sîgorta te jî narazê meaşê te jî nadime ez ê te kime der. Çima tu min ditirsênî? Ew dewlet jî min ditirsênî dibê got tu biya min neke, dibê hepis cezası. Yan jî sûcê girantir e li bare dewletê bikim dewlet bê çi? Bi ez ê te îdam kim, ez ê te kujim. Ê çima dewlet min tirsênê? Ê Rabbê alemê jî helbet wê kafira wê bitirsênê bi gonîmanê neynin ez ê we bişewtênim. Ê navekî Quranê bi xwe, navekî pêxemberê me bi xwe beşîr e we nezîr e. Beşîr ew ê ku mizgîniyê didê bawermendan, mizgîniya cenetê didê we û nezîr ew ê ku Wa hişyar dike, kafira hişyar dike, wa ditirsêne ji agirê cehenemê. Wa ma erselnake illa kafeten linnasî. Erê, beşîr e we nezîr e. Ya Muhammed me tişyandiye ji hemû însanan re bi beşîrtî û bi nezîrtî. Yanî ê bawermend bê mizgîniya cenetê bide wa û ê ku kafir bê înkara te bike, wa bitirsêne bi agirê cehenemê. Ayeteke Quranê dibêje çi? Ya eyyuhel muzemmîlu qum feenzir. Ya eyyuhel muddessîru qum feenzir. Hey behsa Muhammed dike. Ey ew ê ku cil xwe pêçaye, rabe ser xwe û xelkê hişyar bike. Ê helbet em ê wa bi axiretê tirsênin. Rabbê alemê wilo dike. Lewra ev heyat nabe heyata dinyayê tenê ya. Piştî vê heyatê re heyateke ebedî heye. Di wê heyata ebedî de yan cennet e yan ceheneme ye. Îdî Rebbê alemê me ji wê cehenemê hişyar dike bê bila heya we jê hebe. Gol pêşiya we ceheneme heye. Da pey re da tu nebê wela min nizanîbû ku cehenem heye. Ma naxwe çima te ji min re negot? Got min zanîbane piştî mirinê cehenem heye naxwe min ê biya te kirbana. Ê te ji min re negot? Aîdî xwe Teala ji me hişyar dike di da û nebê wela te ji me re negot. Belê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.